Navê min Xunav Mihemed e. Dadwer im li Dîwana Edaletê a bajarê Qamişlo. Bi rastî ji bonî Dîwana Edaletê û dawiyê jinê taybet ê ku li ser jinê tên kirin bi sebebê cinsê wê ne gelek in. Em nikarin bêjin vê dawê tê û ev dawe nayê na. Gelek dozê jinê tên ê ku rastî tundiyê hatiye û tundî li hemberê wênakê hatî şoxlandin ji ber ku jin e. Siwan lêdan bê, siwan zewaca bi temenê biçûk bê, siwan pirjinî bê. Zed dawiyê destdirêjkirinê, ê tecawizkirinê, dawiyê kuştinê, dawiyê întîharê. Yanî van tundî hemû li ber van kiryara hemû tundî li hember jinê û van dawa tevayî tên. Zed dawî şer'iyê ê ku dawa mafê xwe dike demê ku berdan çêdibe ew jî nefeqeya hedana û hiqûqê wênî ê zewcî ne. Dawiyê cûr be cûr in yanî. Ema siûbat û astengiyê ku em dikişînin di dîwanê edaletê de heta ku em bihêlin jinekê bigihêje heqê xwe. Teban vê jina hinekê tundî lê hatiye kirin ji nezanebûna civakê û ji nezanebûna kesayetekî ku mefhûmê kesayeta jin di hundirê xwe de çênekiriye û fam nekiriye û naxwaze fêm bike. Yanî mixabin em îro di qurnê 21 de jiyan dikin û hîn jin rastî lêdanê tê, rastî teşhîrê tê, rastî tehdê tê, rastî zilmê tê. Hîn jina di dewa heye, pirjinî heye. Hîn bi temenê piçûk a vê demê di demê dawî de pir zêde bûye tê bikaranîn û heta yanî hinek jin hene di herêmê me yê nû hatine vekirin nav mikewnê me yê ereb de bê reza xwe jî tê zewcandin. Yanî ev hemû kiryarî ne li hember jinê û ev hemû tundiyeke ji hişmendiyê kevneperestin hîn li ser jinê tên bikaranîn. Astengiyê ku li pêşiya me tên derxistin Mesela vê jinê rast e tevî ku berê xwe daye dîwana edaletê jî hin hin zeîfetiyek di hundirê wê jinê de heye. Çavşikenandinek bi wê jinê re heye. Bi rengekî xecûlî, bi rengekî mutereddid nikarê xwe îfade bike yek, nizanê dawa mafê xwe bike di do. Tirseke wê na ji mesela ji kesê ku tedelê kirî hîn heye demê ku Heqê xwe bi dest bêr. Tirseke wê ji civakê heye. Tirseke wê ji wê bi xwe heye. Piştî doz rakir û doz gihişt heqê xwe wê çi bike yanî wê bi ku ve herê. Van mûra gelek yanî astengiyê li pêşiya me jî çêdikin û li pêşiya wê jî çêdikin ku nizanê xwe îfade bike û nizanê wilo bi hemû baweriya xwe wek jin wilo bisekine û dawa mafê xwe bike û pê re pê re karibe xwe ava jî bike. Yanî van emûra astengî hene. Lê belê em wek dîwanê edaletê, wek jin di dîwanê edaletê de em dayên min li kêleka wê jinê ne. Alîkar in pê re li gorî usûlê me, li gorî zagonê me, li gorî va zagonê ku îro bûne sened ji jinê re em pêr disekinin. Ema yanî ez bêjime te wilo rehetiyek çêbûye yanî jî dilê me hînik kiriye hîn jî vê tişta hinekî em dibînin kêmayî tê de heye. Ev kêmayî hinekî jî li kî divegerê hişmendiya civakê. Ji nebawerkirina civakê hem bi jinê hem bi zagonê jinê hem bi jin bûyî xwedî maf, jin bûyî xwedî îrade, karê xwe temsîl bike, karê mafê xwe bi dest bixe, karê li ber xwe bide, karê bibe xwedî îdara îrade û rola xwe di civakê de wek eye kes jiyan bike. Ev astengî herî mezin e. Ji ber wilo em dibêjin vê rojê de roja 25 mijdarê roja bidawîkirina tundiyê li hember jinê em hêvî dikin em bigihine vê pêvajoyê. Hew tadil jinê were kirin bi destê kê bi destê jinê yek û bi destê hevalê wê di civakê de ji cinsê din yanî kar bi pê re kesê ku xwe dikin mafdarê ê jinê yan jî bi mafê jinê re ne ew jî bêhtirî xwe li kêleka jinê bisekinin dest bi dest ku em karibin hişmendiya civakê biguharin ku nema tade hebe ji malbatê ji menehicê dîrasî ji civakê. ji ciyê ku tê de kar dike û heta bigihê astê mezin di mehefil duweliyê de yanî di siyasetê de, diplomasiyetê de, karê diplomasî, karê siyasî heta ku jin karibe rola xwe, îrada xwe tesbîtek Kesayeta xwe bike wek jin nû vê jina hinekî karê civakê ava bike, civakê bi rêk û pêk bike, xwe rêxistin bike û civakê jî bi xwe re bi rêxistin bike.